Lijneya Darayî ya Perlemanê Iraqê digel Wezîra Darayî ya Iraqê di kombûnê de ye. Kombûna wan berdewam e, jê dipirsin boçî hewa 41% ya mûçeyê manga du ya Şubatê bo Herêma Kurdistanê nehinartiye. Li ser dahatê deriyên sinûrî ew kêşeyên Wezîra Darayî bo şandina mûçe û mûçexûrên fermanberên Herêma Kurdistanê çêdiketin piştî Dadgeha Federal a Iraqê jî biryar day û Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federal pabend kirî bi pêdana mûçeyê fermanberên Herêma Kurdistanê di demê xwe de hevawayê navçeyên diyên Iraqê. Hevdem Evrûkeya Fraksiyona Partî digel Serokwezîrên Iraqê jî kom dibîtin. Bi taybetî li ser biryanên li dij Herêma Kurdistanê ji aliyê Dadgeha Federal a Iraqê dihêne derkirin û metirsiya van biryaran li ser federaliyet û dahatûya Iraqê. Ji Doktor Viyan Sebrî Seroka Fraksiyona Partî li Perlemanê Iraqê dipirsim ji Bexdayê digel me ye. Doktor Viyan gelek bi xêr hatî û Remezan li hewe pîroz bîtin. Carê ji wê dest pê bikin ku kombûna Wezîra Darayê digel Lijneya Darayî ya Perlemanê Iraqê berdewam e. Endamên Fraksiyona Partî di vê lijneyê de bi biryarin çi bêjine Wezîra Darayî? Silav rêz taban şêwazekî giştî bi rastî vê fetrê ew yanî ev e teqrîben mawê du sala ye em şên bêjîn û bi taybetî piştî muwazenêş yanî îqrarkirina muwazenê sala 2023 heyva şeş heta nûke hemî mafên Herêma Kurdistanê têne çewsandin bi taybetî ew mafên yanî yê darayî yêt em bêjîn wekî îstîhqaqatê di hikûmeta Herêma Kurdistanê û fermanberên Herêma Kurdistanê. Ê ev e mawê teqrîben çend heyvek haye. Heyvek tê te dan, heyvek nayê te dan, heyvek tê te texîr kirin. Heyvekê dibêjin meselen wekî qerz e, heyvekê dibêjin bînin cedwela. Cedwela dideyne fon dibêjin heta tedqîq dikeyn. Tedqîqeke îhtîmal e hindek car du sê hefteyeka dikêşît. Dibînî meselen yanî hindek îstîhqaqata meselen di muwafeqê li ser kin beynema meselen yê pêşmerga evê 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 carê eve pêşî du roja muwafeqe ser nekiriye. Qaîma bînin qaîma bibin yanî ev babete bi rastî zor dirêj bî bên vedana meş rastî yanî teqrîben nemaye. Yanî em şên bêjîn hikûmeta Herêma Kurdistanê, xelkê Herêma Kurdistanê, em bi xwe wekî nwênerên xelkê Kurdistanê ev rû lêre li encûmenî nwêneran bi rastî em yanî geştîne wê radê ke tiştê siyasî yê têkhelî tiştê dî ket bît. Babetê mûçe babetekê yasayî ye. Muwazene me ya îqrar kirî 2023. Me temam me zor îtîrazî ji ser hebû, me wekî hikûmeta Herêma Kurdistanê teqdîm kir. Yanî îtîraza xwe bo Mehkema Îtîhadî bi wextê xwe de teban Mehkema Îtîhadî hîç ser gotî her ev e eslan ew îtîraza çênabît. Ê di baş e. Piştî hingî ji telîmat derkeftin. Telîmat derkeftin sal heyvekê didene me heyvekê nadene me. Yanî bi rastî ev babete zor zor dirêj bî. Mehkema Îtîhadî ji teban pêşî fetra çend çend rojeka ye ew babetê tewtîn kirdina rewatiba. Ew jî teban dîtina me ne distûrî ye. Çimku eger tewtîn hebît Hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmeteka distûrî ye. Ew beng yan ew mesrefê ew ew binûk ew ê şûl dikin li Herêma Kurdistanê yanî ewan jî wekî dibêjin Baş e. Xanima rezemenda xwe ya wergirtî esasen li hikûmeta îtîhadî. Li ser babetê tewtînkirina mûçeyê mûçexûrên Herêma Kurdistanê li Iraqê, Serokwezîrên Iraqê Mihemed Şîa Sûdanî pêşî nûke bi çend roja gotî eger hat û Mûçe rastewxwe ji aliyê Bexdayê ve bihête dan, kewate tiştek namînîtin bi qewareyê destûriyê Herêma Kurdistanê. Dihête wateya radestkirina vî qewareyî. Baş e, çawa Kurd daxwaza rastewxwe û dabeşkirina mûçeyî dikin eger serokwezîrên Iraqê bi xwe vî tiştî bêjîtin? Xwe lêre kêşe ye yanî çawa serok hikûmeta yanî ya Iraqê ya Bexda ya bêjît ke kêşe eslan dibûyî çêbît ha. Çunku em me gelek careş ev e ya behs kirî. Hikûmeta herêm ew ew em bêjîn ew edad an ew jimare ew ê kesanê werdigirin yanî bira mûçe bît, pare bît, minhe bît, rîaye bît, muteqaid bin, sucenaê siyasî ew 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 reqeme teqrîben milyonek û 200 e. 200,000 fermanber. Ê baş e Iraqê bo me ya nivîsî di nav muwazenaca 681 hezar û 21 muwezef. Ê baş yê dîke di çilê hin. Ê di çawa tu Hikûmeta Herêma Kurdistanê esasen bi wî pare ew ê teban me girêdaye yanî îstîhqaqa Herêma Kurdistanê ya girêdaye bi înfaqa fi'lî. Feadeten înfaqa fi'lî wextê tête girêdan li gel vî babetî mana wê ew bira mûçe han ew bira para wê têt bo hikûmeta Herêma Kurdistanê gelekê kêm e. Zorê kêm e. Êdî baş e ew zorê kêm îş û em ê jî qetî nîn û muhawelê dikin wekî hikûmeta Herêma Kurdistanê ku tewzî bikin wek sererayê ew tiştê min gotî. Baş e. Texîrkirdin e û gelek cara texîr tibît her li laya hikûmeta Îttîhadî. Baş e. Ê ev Doktor rûke Eviyan. eger eger esasen serokê yanî eger eger berêz Mihemed Şeya bêjît Ez neşêm wê bikem. Ê baş e tu çawa layenekî dîke yê Kurdistanî taleba vî tiştî ket? Baş e. Diktor Eviyan, tu dibêjî Iraqê çi kêşe nîne, gendelî nîne, hemû lîstê wana dipaqij in, pare nahête dizîn, xizmetguzarî sadisad e, yê dihatîn maye mûçeyê mûçexurên Herêma Kurdistanê. Erê Wezîra Darayî çi kar nîne ji bilî ku bi lîsta mûçeyî de biçît? Ma karê wê ye? Yanî nizanim eva çê dibîtin bi rastî jî meseleke siyasî ye yan jî teknîkî ye. Boçî 59% firêken 41% ne firêken hêzên navxwe û pêşmergey bêmûçe bimînin vê mehê û mirov nizanîtin eslan meha sê dê çi lê hêtin ku gotiye ez êk dînar nafirêkem heta ku hijmarên banqî nehêne dirûstkirin. Eva tête kirin çi ye gelo? Ê ewa tête kirin ne iltîzam e ne bi destûrî, ne iltîzam e ne bi yasayê muwazene, ne iltîzam e ne bi îtîfaqatê siyasî ew ê hatiye kirin ku ev hikûmeta me şekil kirî. Ê sê babet in. We diyar eş ev ca kêşa siyasî heye we ew jî heceteke dikene welahî mesa wekî min bas kir yanî pêşî bênekê tetqîqkirdin e. Ê tetqîqkirdin çend roj e. Piştî hingî ew qewa em esasen yê dihatîn bo hikûmeta Îttîhadî ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê her pêşî muwazenê ji. Di wextê muwazenê de piştî telîmata, piştî wextê şandin hikûmeta Herêma Kurdistanê tatne yanî piştî heyva şeş. Gelek cara yê diînan qewaimê diînan ev e qaîmet yanî we gelek cara ji ev behsa min ya kirî. Ew qawaim hemî yê dihatîn, hemî ji yê dihatîne tetqîqkirin. Ê baş e ev meselen vê heyvê nûke tetqîq kir û gatî muwafiq im. Heyveka dîke careka dîke dibêjî bînin tetqîqê. Ê baş e her roj dihête tetqîqê? Ma maqûl e? Yanî eve ne çêbiye. Wekî te gotî ma di nav Iraqê de çi tiştê dîke nîne meselen. Yanî eger bêne behskirin û baxvîn bi rastî zor babet dihêne vekirin. Bes em lêre dibêjîn hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmeteka destûrî ye. Û hikûmeta Herêma Kurdistanê û xelkê Herêma Kurdistanê mûçê wan îş yê diyar e di nav qanûnê muwazenê de. Ev ca ev kêşe kêşeka teban bi tekîd siyasî ye û lewma ji yanî ew ew fetra exîrî bi rastî em ê dibînîn yanî roj bo rojê qerar derdikevît Mehkema Îttîhadî dijî Herêma Kurdistanê. Baş e Diktor Evyan. Qerarê Mehkema Îttîhadî derbarey Belê. Derheqê eva ku Wezîra Darayî diketin, lîstekê bîne, lîstekê bibe û tetqîkê bike û neke û neşefaf e û dêhnêrim û nahnêrim. Aya hemû fraksiyonên Kurdistanî li Perlemanê Iraqê yekdeng in li ser vê neheqiya derheqê xelkê Kurdistanê tête kirin? Eger hemî fraksiyonên Kurdistanê êkdeng bane di wextê muwazenê de îhtîmal e ev tişt teho nedibî. Yanî bi wextê xwe de muwazene hat bo nivîsîn ji layê her du hikûmeta, hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel hikûmeta Îttîhadî û ew ew siyaxe ew hatiye di nav encûmenên wêneran de eger hemî Kurd yek bane ez bawer dikim bi wî şêwazî têper nedibû. Bes teban yanî wextê muwazenê de bi rastî çend dengoyek hebû we we xîlaf bûn û heta piştî hingî jî heta wextê ew kesanê hatîne mehkema îttîhadî û û û yanî em bêjîn yanî bi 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 îstîhdafeka hizbî bû li ser me, ser hikûmeta Herêma Kurdistanê, ser partiyê jî bi taybetî. Ev babete bi rastî bi şêwazekê dîke çû. Lama em dibêjîn ev rûke wekî fraksiyonên Kurdistanî mefrûz e em taleba te'dîla muwazinê bikin û ew te'dîlkirdinî jî eger bihêt bi şêwazek bît ku heqê Herêma Kurdistanê û xelkê Herêma Kurdistanê di nav muwazinê de bête çespandin. Hindek layenên Şîe gotî em dê tola xwe vekin bi taybetî ji fraksiyona partî li Perlemanê Iraqê ji bo hemwarkirina birge û madeyên taybet bi Herêma Kurdistanê di bûdceyê de. Aya zemîne saz e û mumkin e ji xwe biryar bo heyva êk hat bakirin. Ev e me naverasta heyva êk jî teqrîb heyva sê jî xilas kir. Ê fe'len dirist e. Ew mefrûz bû kotayê ev sal e ya 2023 ewa çûyê li efû. Tiviya êkser te'dîlkirdina muwazenê hat bot nav encûmenên wêneran de. We pêwîst e ji ew cedawil ew ê hatiye çespa yanî îqrarkirdin han teswîrkirdin ser li 2023 mefrûz e dîv qanûnê muwazenê esasen ev cedawile ji bêne di nav encûmenên wêneran de. Heta nûke ew cedewile nehatîne di nav encûmenên nûneran de, bi heyva sê ji teqrîben diçit. Yanî înfaqa fi'lî jî ya Iraqê eslan yê kêm e. Çunku cedawil nehatîne îqrarkirin. Her gava dibêjîn filan wezaret meselen boçî serf nehate kirin dibêjin axir ya girêdaye bi înfaqê. Înfaqê ji girêdaye bi cedawila. Cedawilî jî ya girêdaye û hiseta me ya weke Herêma Kurdistanê eslan ya mewcûd e di nav cedawile de. Eger tenha, tenha feqet bête yanî bête careke dî ke em bêjin bes ew ew meblex ew ê 700 milyar, 775 milyar e. Di nav cedawila de yê hatiye nivîsîn wekî mûçên xelkê Herêma Kurdistanê bihête dan bo hikûmeta Herêma Kurdistanê bi dîtina min hemî tişte hemî kêşe de hête çareserkirin. Baş e. Bes teban ev babete bi şêwazeke giştî diyar e, wazih e çawa ye û wazih e sibxeteke siyasî li ser e. Diktor Viyan, biryar e evroke fraksiyona partî li Parlemanê Iraqê digel Serokwezîrên Iraqê Mihemed Şîa Sûdanî kom bibîtin. Kombûna we derheqê çi ye? Gava mirov guhdariya Şîa Sûdanî diket mirov bêjîtin hîç kêşe di navbera Hewlêr û Bexdayê nîne. Aya ev serokwezîrane bi rastî jî dişêt biryarê bidet û biryarên wî bihêne cêbecêkirin. Hîn dê çi bêjinê? Yanî gelek babetê hene yek li wan babetaya ev ye. Babetê esasen ew yanî wekî Partî Demokratî Kurdistanê bi taybetî me bi xwe di nav tehalufekê de ne, tehaluf îdaret dewle û ew tehalufeş esasê teşkîlkirina vê hikûmetê ye. Û pêwîst e bizanîn rayeta wî derbareyê van hemî kêşa. Fi'len wekî tu dibêjî yanî em ew ê bîstîn mesela rayeta wî ya mu'tedile, rayeteka meqbûl ya hey derbareyê me. Bes wextê dibînîn mesela teserûfa wezîretek, wezîrek di nav hikûmetê de. Han esasen yanî hemî ev babete çunku esasen berêz Mihemed Şeyaî di nav Tehaluf Îdaret Dewle li hemî kombûna de ew beşdar e. Fe me divêt rûyeta wî bizanîn derbarey vî babetî. Bi taybetî teban li kêşê dîke jî heyên menasibêt me ne, îstîhqaqat me ne li van babeta. Babetêt lîcanêt muşterek in gelek cara lîcanêt muşterek çêdibin di nav mabeynî yanî serok mabeynî hikûmeta îtîhadî û mabeynî encûmenî nwêneran. Yanî zor babetêt heyên derbarey bi rastî em bêjin îstîhqaqat. Mesela dermana ye. Yanî nisbeta dermana bi nisbe bo hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek cara heta di wezareta sihhe bo Bexda zor kem e. Yanî gelek babetêt heyên girêdane bi Herêma Kurdistanê û ew em bêjin yanî derbarey menatiqê dîkeş meselen wekî ew ê cumhurê me tê de hey. Derbarey van babeta hemiya bi rastî me divêt rayeta wî bizanîn û ekîd bêşik yanî di telebatê me ji ser van babeta de hebin. Daxwazî de hebin ser vî babetî. Sabrî Seroka Fraksiyona Partî li Parlemanê Iraqê ji Bexdayê gelek spas Diktora.